Di vê qenala avê re beşek mezin ji pêdiviyên welatiyên Reqayê rojane derbas dibin. Di rojên pêşî de ji rizgarkirina Reqa tu pirsgirêkên bikaranîna vê qenalê tune bûn. Lê bilindbûna vegera welatiyan aloziya çûn û hatinê derxist holê ku amadekirina pirekê zûtirîn dem pêwist e. Ev kanal bi tenê ya ku her du aliyên Reqa bi hevdu girê dide, hemû pêdiviyên bajêrê Reqa ji vê de tên û rojane hejmara welatiyên Reqa bilind dibe. Ev pirsgirêk ji ber sedema derengiya amadekariya pira Reqayê, hemû gel û pel di vê kanalê re derbas dibin. Ajokarên va gemiyan jî tengasiyê ji tengbûna her du qeraxên kêleka vê qenalê dibînin û dibe sedema derketina qezan di navbera wan de. Her wiha welatî demeke dirêj dibînin ta ku vê qenalê derbas kin. Em astengiyan ji tengbûna kanalê avê dibînin. Em daxwaz dikin ku her du qeraxên vê kanalê fireh bikin, ji ber tu kanal ji bilî vê tune ne û ev gelekî teng e. Gelek bûyer di navbera kemiyan de çêdibin. Li gor endezyarên li ser pirra bajarê Reqa kar dikirin ku gerege yekî meha yeka derbasbûyî de pir bihata vekirin. Lê ta vê demê gelek kar pêwist e ku pir bê amadekirin û dê aloziya welatiyên Reqa bi van gemiyan re berdewam ke. Rêber Kalo, Dengê Amerîka, Reqa.